Siz orospeler, onun anasını sikim. Senin ananı sikim. Bismillahirrahmanirrahim. Ew nê dibînin va fenomenê Kurda ê TikTokê. Zimanê Kurdî bi çi dane naskirin bi dinyayê? Bo zimanê çêr û xebera. 24 saeta li ser weşanê xwe ji çêr û xebera, ji fehşatî û çepalî û ji reklama zinayê pê ve tiştekî dî nakin. Ew ne bi tenê ne. Ev nimûna milet in, wekîlê milet in. Milyona taqîbçiyê wa hene. Mana wê ew e ku milyon însan ewil û pîs û fehş û çepal in. Ew serbest xoca, serbest mala, Emîn Axa, Ozdemîr Qol, Melek Azad, Hulya Mizgîn, Sevda Zengîn, Hebele Hûbela, ew Yilmaz û çendekê dinê. Zimanê Kurdî bû zimanê çêra. Ê Tirk ji me Kurda elimîne çi? Yanî ji va Kurdê wilo fehş û çepel elimîn ku çawa bi Kurdî xeber û çêra bikin. Ewretê jin û mêr çi ye bi Kurdî vana da naskirin, da elmandin. Heta niha ew Tirk ji me ne elimî bûn tu çawa yî, baş î, navê te çi ye? Ev her du peyv ji Kurda hîn nebûbûn lê bi van fenomenê fehş û çepel Ku milyon însanê weke wayê fehş û çepal alîkarî û piştgiriya wa dike, a Tirk ji elimandine va xebere û çêra. Ê ku hej va bike, ê ku wa taqî bike, wa begen bike, ewana jî dibine şirîkê wî gunhê wa. Allah Teala derheqê vayê wilo de. Sûretê Nûr ayeta 19 de dibê muheqeq ewane ku dixwazin ku fehşatî û belayî û bêedebî bêheyayî zina di nav bawermenda de bela dibe, Bixwazin ku bela bibe û bela dikin ji wan re ezabekî bi êş heye li dinya û axiretê. Evana weke wan filîmê zinayê xirabtir li ser weşanê xwe yê zindî bi devkî bi gotinê xwe reklam dikin û însanî teşwîqî ser zinayê û fehşatî û bêedebî bêheyayiyê dikin. Yanî ha van fenomenê Kurda ê TikTokê de vanê ku hûn wan nas dikin. Yanî va ji însaniyetê re çi kiriye? Ji çêr û xebera pê ve tiştekî dî nekirine. Ji teşwîqa li ser zinayê pê ve tiştekî dî nekirine. Û însan li pey wa diçin. Mana wê ev e ku zehfê însana xirabûyîna, zehfê însana jirêderketîna, zehfê însana fasiq in. Zehfê însana gunehkar in. Zehfê însana aqilê xwe naşixulênin. Ev çi ji însaniyetê re dikin? Û bi milyona însan wa taqîb dike û di yek saetê de bi milyona jetona ji wa re dişiyênin. Vana çi ji we re dikin? Çi ji însaniyetê re dikin? Însan aqilê xwe neşixulêne hayê wiha bê. Win miletê taqîbçî win misteheqê ha bayê hal wina.